Zîrekî û zanayî tovê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Em xortin Medya û Key Misrevîn, Dînîman û Badîman her niştiman. Dînîman û Badîman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye ser pê wek şêran, Va bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Va bi xwîn neşî dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan. Xortên û tev hazir û amade ne, Can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Bînerên xweşî û hêja êvar û demê we xweş bin. Beriya Mêrdînê beriyek fira û bê bi qolax e. War û şînwarê xorî û mîtaniyan e. Parçeyek ji çanda gozana ye. Deşt deşta wê bûye maka zayînê ya ku avahî nas kirîn û pêre jî çandinî dîtî û kûvî dermale kirîn. Ji çem û robarên xwe deriyê sivîliyê û şaristaniyê li pêşiya mirovayiyê vekirî û fêrî çandinî û pîşesaziyê kirî. Dîroknasê Kurd Doktor Ehmed Xelîl di vê derbarê vê gotinê de gotinekî xweş dibêje, dibêje, Bawerîn heye ku çanda Someriyan dirêjaya çanda Gozana ye. Deşta wê çivilarastaniya ku hesp û dewarên hespî dermale kirîn meydana cîda siwaran û keriyê karxezalan. Vê deştê di hembêza xwe de gelek bajar û paytextên dîrokî damerizandine û ava kirine. Orkêş, Girê Mozan, Waşokanî û Girê Leylan û her wiha bilî wan. Di van gir û xirbeyan de Di van gir û xirbeyan de di pêsîra xwe de yek ji kelepor keleporê cîhanê yê dewlemend parastiye. Gelek bahoz û şîpne jî bi ser de hatine ji taziyên germa beyabanên başûr û hovên sêhlaka Asya Navîn. Axa axa xwedanên wê palûte û talan kirine. Di xeleka me ya îro de mêvanekî me yê taybet, hozanekî me ew jî di nava beriya Mêrdînê ji bo wê yekê me pêşgotina vê ser vê yekê got, Giranbuhaya gira beriya Mêrdînê. Mêvanê me Şaxek ji darên wê herêma Reha Kûr e. Ew hilgirê serpêhatî û berên kevnetorê kevnetor e, hunermendê birêz Hozan Birader. Xêra Xwedê li te be, êvar baş kekê Nîzar, dengê te çû. Spasiya te dikim. Hozanê hêja bi. Hêvî me vê varê moralê te baş bin. Sax be gelek spas. Li peyv TV moral wê baştir be. Camêr gelek şarezan e gotinê. Ez ê ji belê bi kurtasî jînenîgariya te bînim ziman ji bo temaşevan yê ku hinek xalên giring tê de heyîn nebihîsmin ji bo bibihîzin. Hunermendê me ye yê birêz Birader Musîkî di sala 58an de li gundê Musîka girêdayî parêzgeha Mardînê ji dayik bûye. Wekî bêhtirîn ji malbatên Kurda di xêzaniyê de jiyana xwe borandiye, mezin bûye û û hezkiriyê stranê, hezkirina strana ji bavê xwe yê ku dengbêj wergirtiye. Li destpêkê amoreta tûtikê yan jî tûtikê daye û paşê jî bi rêza pêncîn di xwendina seretayî de birayê wî jê re tembûrekî dikire, ditîne û ev sîpeyê zîrek di sê heyvan de fêrî jenandina muzîkê dibe. Dema û paşê dema ku li bajarê Wanê jî diçe dibistanê ji ber stranên Kurdî stranê Kurdî li dibistanê dibêje tê zîndankirin û paşê dev ji xwendina xwe diberde û tevlî xebat û karê siyasî di Partiya Demokratî Kurdistana Tirkî yan jî Bakur de cî digire. Gelek spas dîsa balkêşe jiyana te jî gelek balkêşî tê de ye û em spasiya ji bo em beriya min ji bîr bikin spasiya her du mamosteyê me li ser kontrolê Rêzdar Ebdulbaqî Huseynî û mamosteyê dîsa hêja û jî Îsmaîl Derwîş gelek spas ji bo ku alîkariya me dikin me radiwestin. Mamost hunermendê hêja Tu ka tiştekî bala min kişand kurtejiyana te de. Li dibistanê wextê te stran. Belê mixabin tu çû. Xwezî te pirsa xwe biqedanda. Heta dibata min ê bersîv bigota. Dengê min dikî Kare dibistanê çaxê pirsa xwe. Min got tiştekî bala min kişand di kurtejiyana te de dema ku te li dibistanê li Wanê stranê Kurdî digotin tu kirî zîndanê. Gelo boyer çawa bî welê bi kurtasî boyer çawa bî û temenê te çi bî? Fermo. Temenê me ji hijda sê meh ez barim kêm bûn. Loma piştî ez birim polîsa û îfade girtin û îşkence kirin û û her awêgê Kurd hemû zanin ez hiştim, ez dîsa şandim mektebê min got belkî ez jê xelas bûm tu navê ez hiştim ji bon emrê min tije bibe 18 ji bon ceze bidin min. Piştî emrê min bû 18 Ez şandim dadgehê û dadgehê ez şandim zindanê. Îca çawa wisa bû diya min wê salê çûbû hecê teybike anîbû ev misecele hûn dibêjin. Min jî bi xwe re biribû dibistanê min tiştê min min digot min qeyd dikirin û min guhdarî dikir û Wek nîvî lîstik û nîvî meraq û nîvî jî xebat bû. Ew kaseta berhemê min li ser dixebitî min qeyd dikirin bi min re hate girtin li dibistanê. Lê min xwe lê nekir xwedî, min negot ev ya ez im. Min got ev kaset min li derve li ser erebana di wê çayê difirotin. Wek dikanê seyar bûn. Min got min ji wir kiriye nizanim kî. Kir nekir kî ye min got wela ez nizanim kî. Ew li me îspat nebû lê dîsa jî cezayê 142 yanî ew cezayê propaganda komünîzmê pê dihat kirin. Û cezayê 125 bû ez barim ew jî a cudaxwaziya Kurdî yanî ev. Tu Kurd çi yî, tu Kurdistanê dixwazî. Belê. Ew ceza her du bi wan ceza ez dadgeh kirim û şandim zindanê. Lê piştî sê meh û nîva çend heb ew qat jî û saya hevala û dosta û xêrxwaza ez ji zindanê derketim hatim berdan. Belê. Dema niha biya goya xwe bidana kasêta te ê rasterast bigotan ev hoz der e. Belê. Me destpêkê behsa Helbet wê çayê kaset tercüme kirin. Yani naveroka kasetê fam kirin. Bi rêya polîskî bi kurdî zanibû, bi rêka wî ew polîs ji Entabê bû. Lê polîs bi xwe zanibû ez im û heta cîkî duda de alîkariya min jî kir. Mesela min digot Çavreş bavê Lokman e. Diyar e diya belê. Dengê te can nadiheri lê ez zanim ê min diheri te meşiran ez loma dewam dikim. Baş baş vê ez dengê te nakim. Min jî înternetekî ya herî bihêz bi Almanya aniye ji xwe re vê êvarê ew jî min dixapîne. Hozanê hêja ez dixwazim me behsa beriya Mêrdînê û giranbihaya Mêrdînê û dewlemendiya wê beriyê kir. Mardîn û dewlemendiya keleporê xwe jî bihêz e. Gelo vê zengîniya stranan ya dengbêj û stranbêjan heta kîjan radeyê bandor li te kiriye? Yanî tu xwe tu wekî hunermend ji nava vê daristanê şaxê te hatine heşîn bûne û te ber girtine? Ê helbet em ber go em ber govend û dîlana em mezin bûn me emrê xwe derbas kir. Dema li gund govend hebûn, dîlan hebûn, dawet hebûn. Li ber dengê def û zirnê, li ber dengê tembûrê, ribabê em bûye avayî mezin bûn. Di aliyê din jî bavê min dengbêj bû. Civata bavê min bi taybet zivistana, şevê zivistana digeriya. Û stran ji wan re digotin. Car carna mêvanê wî dihatin. Mêvanê dengbêj jî dihatin û ê folklor ê govenda jî dihatin. Mesela heger li gundê me dawetik heba, piştî dawet diferikî sazbendê wê, hunermendê wê dawetê dihatin mala me, dihatin cem bavê min. Wer civat digeriya û hemû bandor bû li min kir. Bandora gi ne te dî yanî xwezayî gi tu di nav de mezin dibi, di nav de şîn dibi. Vê dawiyê îcar dema însan mezin dibi bi xwe hildibijêre. Bi xwe lêkolîn dike, li dengbêja guhdarî dike an guhdarî nake an li muzîka hinkî di guhdarî dike. Ew ya îcar destê mere de ye. Piştî ez ketim zindanê min ev rê ji xwe re hilbijart. Min got ez Gerek bi kurdî strana berdewam bikim. Dêmek mesela keyê wek wek miriyê serê wî li tehtê keve. Heta wê çayê jî yanî ne ne bi armancek zêde min stran digot. Xweşiya min diçû. Me stran ji xwe re ezber dikirin. Kurdî, tirkî min digot. Lê piştî ez hatim girtin. Ez ew mesela ê polîsê Entabî ji bîr nekim. Ewî di wir de alîkariya min kir. Wextê îfada min digirtin got polîs got çavreş bavê Lokman çi ye bi tirkî got. Min ê bigota Barzanî ye polîs berî min xwe avît nav meselê got li ser Ecewî dibêje wê çawa ji Ecewî dire digotin Qereoxlan yanî xortê reş. Got ev gotin ji bon Ecewî tu. Yanî di wir de barê min hebkî sivik bû. Heke îspat bikirina ge li ser Barzaniyê nemire ew madda 125 ez baş nizanim 163 ye ew li min tespît dibû yanî ez êdî kurdçî me û cudaxwaz im. Di wir de ew polîsê Entabî alîkariya min kir. Belê. Belê. Em ê li vir de dêmek li gorî me. Gadîr Hedarî ji te wergirt li ser porê herêmê. Em dikarin bêjin tu paleyek, paleha, em dikarin bêjin tu paleyek baş î di zeviya strana kevnetor de yan jî tu paleyek bê qeynax û dasên te kuh in, te tu ked û verê jê nerine. Gelo tu her duayî xurt te be jê girtine yan jî paleyê qeynax û dasê wî kuh in? Ez nikarim bêm ez palakî xwediyê das û qeynaxê me. Belge ez dengbêjî ez ne dengbêjim. Ez jê hez dikim stranê dengbêjî jî dibêjim lê ez bi xwe ne dengbêjim û ez ne govendgerim jî çend stranê govenda jî ez zanim lê ez ne govendgerim. Belê. Loma ez ne ew palê bi das û qeynax im. Ez bi desta diçinim. Carna destê min dibin peq. Belê. Demek te ji xwe re melûn in yanî jî piştîn in jê birine. Mebesta me jê çi ye melû û piştî ji bo temaşevan jî tê me bigihin. Mebesta me jê stranên gelêrî yê ku te ji xwe re ji kultur, ji folklor girtî. Em ê niha heger derfet hebe ji hevalê me belê ji hevalê me em dixwazin klîpekî ya te Baş, kerem kin. Klîp gelo kîjan e? Heval karin biweşînin. Peyva te dîsa asê bû. Dîmenê te jî asê bû. Eger hevalê ser re jî karin yekser biweşînin. Gelo hevalê me klîp amade ye an ne amade ye? Mamoste Eger navê klîp tu zanibe em karin çend gotina em ser klîp bêjin. Amade nekiribin. Heta aman. Tu dikarî dengê xwe û tembûra xwe ji me re stranekî bêjî. Ê ji temaşevana re. Bêguman temaşevan jî bi dilgermî hatine hemî jî ser sera û ser çava. Bêguman bername bi we ronî dibe, bi we geş dibe, bi we bername heye jî. Ez hûn gelek çêbûne hemî jî bi xêr û silamet hatin lê mêvanek taybet jî nava we de ye ew ziman tê nagê Doktor Bilal Gazî نتشرف بمشاركتك بالبرنامج اهلا وسهلا بك ويا دي جي حمي بخير وسلامت هاتن. Meqala çand û kultura Mêrdînê û kevnetorî dikir. Hema zê bi stranek ku min ji bavê xwe bihîstiye ez ê bi wê dest pê bikim. Kinê. Lêlêkinê fîstanê bejn û bala te ya min anîbû lê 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 wa heftin rengê. Lêlêkinê ramûsan kêş xanûvanê gerdenê ji bo xazî qirikê ji xwêdana çenê ji deqa lêvê bi ser de bû lêvê min de vir de. Êl te zûyel mi dereng kina mi kina wa mi kina mi kina wa me ê kina wa mi kinî Êre kina mi kina mi kina mi kina mi kina mi kinî Lê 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 Lêlêkinê zêb zozanê bavê te ketim lêvan qulinga li me xul xula. Lêlêkinê buhara me xweş buhare bi gul û sosin û çîmena lêva xwe xembilaye. Lêlêkinê xwedî wan wexta wan çaxa wan dema wan seyrana têya min bûn. Simbêlê min î sorî sosinî li ser rûkê te î sorî gulgulê xwe herbilan. Yere kina mi kina wa mi kina mi kina wa mi kina wa mi kinî. Yere kina mi kina mi kina mi kina mi kina mi kinî. Lê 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 Wey dest û tiliyê te her sax bin û tim hest. Tim hestiyar bî rastî temaşevanê birêz gelek in û hemî jî coş û hestên xwe yê germ ji te re pêşkêş dikin, yê pirsa dikin, yê silava dikin. Bêguman ji aliyê te ve jî bi xêr hatin û aliyê min ve jî ser sera û ser çava. Dikim bi xêr hatin ser çava ser sera. Hêvîdar im şevek xweş bi hev re derbas kin. Bêguman ku tu mêvan bê 100% ew jî temaşevan bê şev xweş derbas bê. Ji bilî hunerê strana wek stran û muzîkê gelo xebatên te yên huneriyê cuda di warên din de hene? Mesela wekî wek mîna şêwekarî yan jî sînema, şano çimkî wekî ez dizanim tu karê şêwekariyê yan jî resm jî çêdikê car cara. Fermo. Qurban şêwekariya min jî hema bêje bi bi muzîkê re dest pê kiriye ew jî xwezayî bi min re dest pê kir. Em berî berî dema herim dibistanê em zarok bûn em dimeşiyan digeriyan me kêf dikir diger em ji xwe li malê rûne rûnediniştin. Îca ew tirabêlk em jê dibên tirabêlk axa hûr gelkî hûr ê. Me min bi destan şayîk dikir û min ji wan re şekil çêdikirin ji hevalan re. Belê. Yanî tê bîra min. Ji wê çaxê de dest pê kir. Îcar piştî ez çûm dibistanê destê min pênûs girt û min kaxet nas kir û reng nas kirin. Belê. Hevkî din pêş diçû. Piştî çûm dibistana seretayî îcar salê carekê a navîn salê carekê min û mamosta şêwekarî me dawiya salê me Meareze vedikir. Hûn dibên meareze? Belê. Pêşengeh. Sergî. Pêşengeh vedikir. Belê. Tabii pêşengeha me ji bo mektebê bû yanî ji bo xwendevana bû. Belê. Dibistana me a bi şev û roj bû 500 600 xwendevan hebûn. Belê. Dawiya salê ew pîrozbayiyê aktîvîteyê dibistanê çêdibûn. Yek jê ew pêşengeh bû, min û mamoste me vedikir. Dû re ez derdiketim ser sahneyê min stran jî digotin. Şano jî min tê di cihê xwe digirt, şanogerî. Yanî heme di di wê pergala dibistanê de. Vê dawiyê îca mezin bûn em derketin derve û me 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 boyaxa zeytê nas kir û a akrîl nas kir û a din nas kir û pastêl îca me hebkî pêşdetir bir. Helbet ez ne şêwekar im. Ê me ew jî hobî ki. Belê. Ana li dor sîh 40 tabloyê min hene. Gelek baş. Aval vê derê ne dinalin. Belê. Em ê carek dî nesîb şansê me çêbe em bêj te deyne pişt xwe de em bibînin temaşevan bibînin. Bi rastî te behsa min di pêş jînenîgariya te de jî got ji piçûkatî ve Te fêrî tûtikê bî û paşê tu sê heyva te tembûr fêr bûyî. Ev ev çi ne? Ev xweseriyên mirovên xwedan talent hinek jî be em dikarin bê zikmakî fitrî va talent hebe ve gelek coreyên hunerê mirov bêguman mirov re derdikevin. Yanî heger belkî ne tam seraser lê ji gelek tiştê hunerên yê başqe mirov têdigihe. Ev min bi xwe re gelek gelekî derbas bûye tenî niha naxwazim xwe bînim mijarê de lê ez ê pirsek dî di vê babetê de bikim di sala 86an de tu li dervayî welêtî di vê qonaxa han ya dirêj de gelo di nava biyaniyan de nava ecnebiyan de xebatên hunerî te bi waran kirine di aliyê şêwekarî û pêşengehî û şanwê de. Ew jî girêdayê vê mijarê ve. Belê, di di warê şêwekarî de min xebat nekirine bi rastî, min xwe bi xwe kiriye. Belê. Tiştê min çêkiriye min hilaniye. Lê ji sala 1950 vir de ez di nav sînema Hollandî de me. Belê. Min di gelek filîmê Hollandiya de aktêrî kiriye û ê Kurdî jî min aktêrî kiriye. Belê, em ê vê pirsê bikin. Ez naxwazim tu gelekî tê de herî, kerem ke. Ji me re giştî bêje. Û min şanogerî jî kiriye. Şanogerî jî du sala li vir şanogerek mezin heye, derhênerek heye. Navê Adil Heyd Rosin. Gelek naskirî ye. Me hevdû nas kir û li vê derê li Hollanda û li Belçîka û Amman û New York û Stenbûl yanî dor 200 carî em derketin ser dikê. Belê. Min hem muzîka live zindî çêdikir. Belê. Dema dihat jî min aktêrî dikir. Saet û nîvkê em li ser dikê bûn. Belê. Di vî warî de eger pirs hebin ez karim vekim. Belê. Pirs ser sînemê em ê niha berîna êwerê pirsa min. Gotinek xweş te re hat dike. Wek tradîsyonek çêbiye li Ewropa hemî taybet kesê ku me yê di bin bin bandora bakur de mayî hemî dibêjin sehne. Ew bi xwe kurdiya me ye kevin dike ye. Ser dike rûne, ser dike raze, ser dike. Bên belkî ji erebî tê. Bi xwedê ez bêm na. Me erebî. Ne tirkî. Wala min jî nebihîstiye sehne erebî ez ne şaş bim. Ji sehan tê sehan, sehan, sehan. Sehn. Yani meydan. Sahe, sahe meydan Kurdî belê. Ew belê. Ez min gotinekî ya te tim ez bi xwe jî dibêjim dike ye. Em ê pirsekî dosekî me yê hêja kir. Bêguman temaşevan dî tevlî me dibin dîsa bi xêr û silamet bi roniya we didê me rastî. Mêva belê. Û bi beşdarbûna hunermendê me yê hêja û asbilind Hozan Birader. Di Beşîr Geddo, mamosta Beşîr Geddo pirse kir, dibêje wextê tu sirgûn bûyî nizanim kî ew ê kî serdemê ye kî merhelê ye ango tu hatî gundê mala Geddo, tu mala Geddo bûbûyî mêvan yan na? Dema ez ji Bakur derketim gelek hevalê min ê berî min derketin ew daketin Rojava. Belê. Lê ez daneketim Rojava heta 1986 min li Tirkî îdare kir. Min dî hew nebû ez dîrek derketim Ewropa. Ha, belê. Ez ez neçûm Rojava. Lê sala 2000 ez çûm Rojava, ez çûm gelek devera ez nizanim. Belê. Les Salih Gedo ez nas dikim li Hewlêrê me hevdû dî. Belê. Însanek hêja bû. Belê. Silavên jê re. Mebesta wî gundê mala Gedo em bêguman ne mijar e em jî dibêjin ba Rojavayê Kurdistan. Wextê em bêjin Rojava, Rojavayê klîpa min e, klîpa te ye, siha min e, siha te ye. Bêguman niha em ê hewl bidin ku hevalê me amade bin Klîpekî ya te ji me re biweşînin ji bo temaşevan jî klîpê bibînin. Heger amade bê biweşînin. Ew jî kêfa xwe ne nizanin. Ez dil birîndarê jînê Esîrê destê evînê Wax gelî dost û hevalan Çawa derman kim birînê Birîna min bê derman e Derdê dilêm pir giran e Tenê çare bo derdê min Her mey û pêk û meyxane Têke mey germeyê têke Maseya min tu xweş çêke Bila pêkam her tije bîn Îşev jiyan hemî pêke Bê derman ez çare reşim Derde darim ez nexweşim Jiyanê dî bûye belam Şev û roj mest û serxweşim. Bîne meyger meyê bîne Dil tev de aw û nalîne Dagir ez ê her vexwim Belkî bo min şifa bîne. Meyger meyê bîne Dil hemî can û bîne Dagir ez ê her vexwim Belkî van derda biqedîne. Meyger werey hewaramın Sis bû êdî biharamın Pêkan li pey hevda girim Bê mey nabe hedaramin Jiyanê sewde ser kirim Evînê dûr dûr ez birim Êdî kalim por spî min Ji derd û kovanan birim Têke mey germeyê têke Maseya min tu xweş çêke Bila pêkam her tije bîn Îşev jiyan hemî pêke Bê derman ez çare reşim Bê halim ez pir nexweşim Jiyan li min bûye belam Şev û roj mest û serxweşim. Bîne meyge. bê hal bê mal Jiyan ma wek xewnek betal Her kes çûman ez û şerab Tenê pêka min ma heval Mala mêdî meyxaneyem Jiyan hemî pêkûmeyen Pirbûm xeman dagîr kirin Êdî hêviya min tune ye. Têke mey germeyê têke maseya min tu xweş şike Dila pêkam her tije bî îşev jiyan hemî pêke Bê derman ez çare reşim perîşanim ez nexweşim Jiyan bela serê min im. Şev û roj mest û serxweş Bîne mey germeyê bîne Dil û çav tije girîne Dagirê ez ê her vexwim Belkî bo min şifa bîne. Mey germeyê bîne Jîna min tev dilê û şîne Dagirê ez ê her vexwim Belkî van derda biqedîne Bîne mey germeyê bîne Jîna min tev dilê û şîne Dagirê ez ê her vexwim Belkî van derda biqedîne. Her bijî. Rastî em ez bi xwe vir te meyger xwest te mey ji meyger xwest û heçkî min jî meyger noşandî. Ez welê tevizîm û bawer im temaşevan hemî jî kêfxweşiya xwe û hestê xwe tînin ziman. Ez nikarim navê yekî bêjim yê dî nebêjim rastî jî gelek in û gelekî hestiyar in rastî. Her bijî. Gelo gotinê vêya Belê min ê bipirsê ya kerem ke. Belê Samî Ergoşî. Belê. Gelek hunermenda re gotin nivîsîn heta melodî jî dayê. Ez jî bo min nivîsî min jî melodî dayê û bi derhêneriya Nobedar Brahîm muzîka wê çêkir û Me xwend û klîpa wê jî me çêkir. Belê. Tişkî baş çêbû yanî me jê hez kir, milet jî jê hez kir. Gelek xweş derketiye rastî. Min carkê dîtiye bane zêde sera nebihûrime lê niha ez mecbûr im temaşe bikim carin dî. Mamoste kîmeyê birêz Orkêş Mozan Ya bi rastî behsa te û va talenta te ya hunerî gelek coreyan da behs kir. Dibêje jî mirovekî nefsbiçûk û û mirovekî zilamekî mefadar e, mefada ye. Gelek spas ji bo wî jî ji bo hemî kes Ferhad Rê'î ku ewî jî tiştek wisa gotiye û û kesekî me yê dî jî ez şehîd im dixwaze ew stranê were. Baş e rêzdar birêz Ferhad Rê'î serçava tu jî hatî û kesê ku stran jî xwestin. Di vir de di nava tu ev ji va salên dirêj û dîvdirêj tu li sirguniyê yî di nava Holendiyan de nava Ewropiyan de karê hunerê te kiriye. Gelo ji te xwestine ku rojekî tu bi zimanê wan Çalakîna de ji te xwestine tu bi zimanê wan hestê xwe bînî ziman. Yan jî ji te te bi xwe bîr biriye ku tu bi zimanê wan tiştekî bêjî ji bo tu derd û êşê xwe û miletê xwe bînî ziman. Gelo? Fermo. Wek wek stran na lê wek xebat me hewl dayî û me pêk jî aniye. Belê. Li Amsterdam grûbek heye, grûba TX ew jî muzîkê çêdikin. Muzîka ji vên kunst gelekî modern çêdikin. Belê. Ewana sala 1990 de sê singlek ji mir çêkirin. Yani ew sêlik çêkin, sêlikê kevirî. Alîk çemê Reynê bû, alîk jî strana milîtan bû. Û di wê derê de gelek înformasyon li ser doza Kurdistanê, erdnîgariya Kurdistanê, çanda Kurdistanê. Yanî wek wek pirtûkekê jî me pêr derxist û ne tenê li Hollanda me belav kir, me li hemû bîblîyotekê dinyayê rişand. Ew ew single. Sala çûn jî dîsa eynî komê me bi hev re CD-yek ji mir çêkir ji neh strana. Di wir de jî me dîsa bi zimanê îngilîzî li ser tiştên Kurdistanê, dîroka wê, çanda wê, doza wê, rewşa wê nuha ji Qazî Mihemed û vir de hima çi hat bîra me me heme nivîsî bon înformasyon. Û wekî di jî dema ez diherim festîvalê Hollandiya ez ji wan re dibêjim pêşkêşiyê wextê min pêşkêş dikin kurtenasînikê him ji bo min him ji bo welatê min bi wan didin naskirin. Pêşkêş dikim zimanê Hollandî. Wekî din Hollandî dixwazin em stranê me guhdarî bikin. Helbet carna mana wê jî mana strana meraq dikin. Lê her stranik tu bisekin û mana wê bêjî ew herikbûna herikandina muzîkê radiweste. Rast. Ji ew dixwazin em stranê xwe bêjin. Mesela carekê ez çûm Belçîka û dixwazin stranê me bi awakî dengbêjî û govendî û akustîk tenê tembûr bêjin. Ez çûm Belçîka konsera me hebû, bi min re bas gîtar hebû, gîtara elektrîk hebû, keyboard hebû. Nîvê koma min ji xwe Hollandî bû. Wela ê organîze kiribû Alain Bolle hat got got ya me çi kir? Min got çima? Got dibêjin em naxwazin keyboard û elektrîk û tişmiştê wer tê de. Hege kari bira bi enstrumenta xwe ya jî bê enstrument ma wanî ji me re bêje. Belê. Min ji xurba xwe re got, qebûl kirin, min rabû bi tembûrê û hinkî jî bi ûdê min ji wan re şixulê 40 deqî saetkê got. Heme rabûn ji piyanî ji çepika xistin. Tu nabê heme xwendevanê Akademiya Muzîkê ne, min nizanibû. Belê. Yanî tiştê wer bi serê me derbas dibin. Ewropî ji muzîka xwe têr dibin. Dixwazin muzîka nerm carna guhdarî bikin. Belê. Bêguman ev jî te behsa gelek tişta kir. Di nava we de erkê mirovê hunermend bi taybet li derveyî welêt Heger ku kesê ku tiştin xweseriyên wan heyîn yê nivîsandinê yên hunerê yê wan bikarin tiştên xwe, kulturên xwe, stranên xwe, rengên xwe nîşa van kesên welatê ku tê de dijîn welatên xwe yên duyemîn. Ev erkê te ye bawer im te baş pêk aniye û pêk tîne. Hunermend qasidê miletê xwe ne, qasidê gelê xwe ne. Him him di nav xwe de yanî derdê miletê xwe digire û dîsa jêr dibêje û heger dervî welat bi wek qasidê wî miletî wî miletî temsîl dike. Wî miletî heme di stranê xwe de, di rengê xwe de, di di filîmê xwe de, di şêwekariya xwe de pêşkêşî civata cêk lê dike. Wek lobîkê xizmet dike. Hewl bide bibe nûner wek te kerem kirî. Pirsek vir xwe tînê ziman li gorî şopandina me ji te re bêguman ji hunera te re te deha stran çêkirine CD kasêt tomar kirine. Gelo hêjmarek berçav heye ji bîneran tu bêjî te çend stran hene te çend çêkirine? Helal dibêm 12 an 13 berhem çêbûne. Ji xeynî klîpê di nav re te dî em carna çê dikin. Belê. Carna hema stranê dem te dî dema înternetê dest pê kiriye. Em carna hema wisa dibêjin û bela dikin. Ji xeynî wana ez bawerim 12 an 13 albumê min derketine. Belê. Wey her bijî bibe maka berhemên nûtir û û çalaktir. Virda çend kasêt û çend CD te got 13 ne temamî. Baş ne ya 12 ya tevî sêlikê gerek 13 be tevî sêlika ki me ewil derxistibû. Sêlik û em jî berê me jî digot wa qawin ez ne şaş bim ha ne qawan ew qawan ew tiştek dîye ne. Na na ew e lê ew a mestir e. A mestir e. Îca ev wek sêlik em bên sêlik jî. CD yanî hecka mebesta te jî. Sêlik. Sêlik. Wek sêlê ye. Belê belê. Divê em lê bigerin heta em bizanin ka temam çi ye. Vêca ka em ê stranekî dî berî niha jî geleka nivîsîbî ji me re heger ku tu bikarîbî çemê Rînê an çemê Rayn gelo tê bikarî an ne? Temaşevana xwestiye. Tu jî 100% em li benda te ne û gelek temaşevan bi welê bi dile germ li bendî dengê te û tembûra te ya xweş in. Çemê Reynê sala 1989 de piştî bûyera Helebçe min çêkir. Belê. 89. Bajarê Arnhemê komela me hebû, komela Koşkakê. Belê. Îca her ro em diçûn komelê, gelek car ez peya diçûm komelê û peya dihatim û ew atmosfer û xemgîniya Helebçe li ser me bû, li ser me hemiya bû. Belê. Îca ew sohbetik min û çem e, ez û çem bi hev re dipeyivin, çemê Reynê. Belê. Yanî gotinê te ne. Awaz ji xwe ya te ye? Gotinê, belê. Bê gotin awaz. Çemerine tevkudere Li nava gund û bajarê Ewropayê tê digerê. Te ne xwe me xwe me ne lêwe lêwe ne xweş xweş ne hêle hêle Ê çemo qurban û ez ê nizanim tê çima mîna min bêdeng û bêkêr e. Ere wey lo lo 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 çemê Reynê. Nêre çemo mehrûmo Ez ê nizanim tê çima mîna min bêdeng û bêkêr û wey lo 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 hey lo wey lo lo wey lo. Wê çemê Reynê tê bi ku de here. Li nava gund û bajarê Ewropayê tê digere. Eger tê her welatê Kurdistanê serê Firatê bêlan û bêlecûkê ê çemo qurban û wezê tembûra xwe bikim kelek û gemî ê tê mijîn bibe bi xwe re wey lo lo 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 çemê Reynê Êrê çemo mehrûmo Ez ê tembûra xwe bikim kelek û gemî Ê têmî jî bibe bi xwe re wey lo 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 hey lo wey lo lo wey lo. Nêrê çemê rînê tê bi ku diherê. Li nava gund û bajarê Ewropayê tê digerê. Gemara atomê li ser te ye, şîn û girî para me ye. Ava tey zelal gemarê dikin gund û bajarê Kurdistanê xera dikin Helebçe wêran dikin zarokê dergûşa dikujin dê bava berdîwar dikin Ere beselo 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 Ere beselo ev çi hal e Ê tu şoliyê wezinalim wey lo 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 hey lo wey lo lo wey lo Ere beselo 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 Ere beselo ev çi hal e Ê tu şoliyê wezinalim wey lo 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 hey lo wey lo lo wey lo. Wey tiliyê te nerizin û dengê te tim aza bimîne. Tim aza bimîne. Erebî. Bi rastî mirov di cihê xwe de rehet û bêdeng dibe ha. Pirsegiya min ser nermbûna stranê heye. Berî ku em herin pirsê tu bersivê didî rastî. Di vir de da ku em xwe li ser medya vê demê re navêjin, televîzyon û medya ku niha em ser diaxivin bi giştî em ser re neçin gelo te çend vîdeoklîp çima behsa bêjim medya vîdeoklîp çingî ew e ya ku berê CD û berê kasêt û berê nizanim çi bî îro serdem serdema vîdeoklîpa ye. Gelo hêjmarek vîdeoklîpê te ber çava heye hozanê hêja? Na wellahî stranê min gelek in li gorî stranê min klîpê min gelek kêm in. Kêm. Dikin. Vê dawiyê min çend stranê xwe jî hima bi vî hawê zindî min telefon li ber xwe danî û xwend. Belê. Îsal Seyîdxan Qizil biraderekî min ê gelek hêjayî muzîkjen e jî. Belê. Ewî ji min re çar stran tomar kirin. Ne wek awê klîpêke em dibînin te dî gelekî gelekî zindî û keçik tê de û nizanim diger û baz dide. Na ez cihê xwe rûniştîm ewî jî bi awakî profesyonel qeyd kiriye. Belê. Demek nêzîk di înşallah eger YouTube'a xwe ez çareser bikim hinek arîşe hene ez ê wana biweşînim. Belê. Belê wek te jî anî ziman klîp gelekî mesela aborî derfetin baş jê re dibên û îmkanetê ew derfet destê kes me de tune ne li Ewropa camêrê wek te yê dî. Gelo di nava berhemên xwe yên tomarkirî de yê te yê tomarkirîn de te stranên yê hunermendin Kurda gotine meselen kasêtekî de gotiye ev stran ji bo bîranîna filan hunermendî ye. Gelo tiştek wesa te kar aniye? Min stranek rehmetiyê Hemed Şêxo xwendibû me bilind bejn û bala te. Û stranek xweş. Stranek erê min stranek em bêjin gotinê wê yek li min geriya got ê min in Silêman Hemed Emîn Silêman Seydo. Belê. Û Awaz min dayê. Vê dawiyê min bihîst min ji Reşîd Sofî jî yê hunermendê me yê mezin hêja. Ewî jî ew gotin xwendine lê bi awakî din, bi awakî bêtir Sofîtî xwendiye. Helbet yani Şeva Hicran, Gulfiroş, gotinê Cegerbixwîn, Torim, Xelk lol me bikin şîretê ê Seydayê Cizîrî. Lê piranî stran ez bi xwe çêdikim. Piranî ê min in. Belkî wextê me re ji malê têr bi çavê me re ne li cîranayê. Ew jî heye. Ew bêguman Mirovekî hunermend tim ji bi renga digerê. Wekî mesletek tim tê gotin wek mêşa hingivî li ser vê gulê, ser rezê her, ser vî bixçeyê her digerê ji bo wî ku hingivekî baş bidê. Bêguman karê mirovê hunermend jî belê bêguman tim yê mirov jî bin te behsa Bilind El Bejn û Bala te ya Mehmed Şêxo ez bawer im helbestiya Cegerxwîn e ez ne şaş bim. Belê belê. Pirsek dî dîsa birêzekî kir mamoste Ridwan Xursî li ser stran te behsa çemê Rînê got tim çem babetê stranê kurdî ye. Me jî di pêşgotina xwe de jî behsa çanda gozana ya ku 3000 3500 sal yên zêdetir jî li herêma Kurdistanê û Mardîn jî perçek jê ye. Bêguman ki çem û av û û dar û ew tune bin, bêguman çand jî pêş nakeve. Çemê Xursê mesela. Bêguman, belê belê. Çemê Şêxan. Belê. Rûbar, vana ev ev malzeme ji bo stranê. Rûbar, çem, çiya, Mextere, Beriya Mêrdînê, Kela Mêrdînê evana hemû malzeme ne îcar li gorî naveroka xwe cihê xwe diguherin. Xebera Kekê Ridwan e. Belê rast dibêje tu jî û ew jî. Em ê pirsê me gelek mane û dema me jî hêdî hêdî tema hê maye wextê me çimkî deh deqa rû bi saet em dereng ketinê ji bo hevalê me jî vê tiştê ber çava derbas bikin. Di Li vê de em ê klîpekî guhdar bikin. Heger klîp amade bê, klîpekî ya Hozanê Hêja, Hozan Birader, çi klîp be hevalê me yê ser kontrolê, kê amade be baş e. Şehîdek bênavim, turba min nexuyaye. Şevek teqîn û narîn Stêrka min rê jiyaye. Belkî li serê çiyakî, belkî li ser zinarekî, li ser darek bi ziwanî min avî xwe kolayî. Belkî li serê çiyakî, belkî li ser zinarekî, li ser darek bi ziwanî min avî xwe kolayî. Mirina bi mêranê xweştir ji bin destayî. Mirina bi mêranê xweştir ji bin destayî. Şehîdekî bê navim hûn warê min nizanin Li bajarê Cizîrê li qeraxa wê avê Ez şehîdekî bê navim hûn warê min nizanin Li bajarê Cizîrê li qeraxa wê avê Canan sûka li cê me ku agir dabûn navê Li bajarê Amedê li binê dara çinarê Canan sûka li cê me ku agir dabûn navê Li bajarê Amedê li binê dara çinarê 33 spîndarim carna li gola Wanê 33 spîndarim carna li gola Wanê. Ez şehîdekî bênavim, ez ê min termê windayî. Ez im çemê qesaban, dil û gurçik firyayî. Ez şehîdekî bênavim, ez ê min termê windayî. Ez im çemê qesaban, dil û gurçik firyayî. Li bajarê Amedê agir li xwe pêçayî Ez im çayê agirî gelam nûyên çiryayî Li bajarê Amedê agir li xwe pêçayî Ez im derya Mêrdînê xezala çavrijyayî Ez im sîpanê xelatê xecê li ser giriyayî Ez im sîpanê xelatê xecê li ser giriyayî. Şehîdekî bênavim hûn warê min nizanin Li bajarê Helebçe zarokê li ser destan Şehîdekî bênavim hûn warê min nizanin Li bajarê Helebçe zarokê li ser destan Li bajarê Mehabad şehîdê çarçiran Li bajarê Amûdê nava girê sîneman Li bajarê Mehabad şehîdê çarçiran Li bajarê Amûdê nava girê sîneman. Li welatê xerîbiyê bira we derim ez. Li welatê xerîbiyê bira we derim ez. Wey her bijî bêguman. Berî her tiştî ez lêborîna xwe dixwazim ku me xelet şandiye tenê deng bû asas klîpa wê heye klîpa wê jî gelek xweş û baş jê bûye û tîpa dihokê heme amade kiriye. Rast e. Demek sûcê te ye ne sûcê me ye. Belê. Saet xweş. Bêguman kesê temaşevan dikare lê binêre û ez bawer im geleka temaşe jî kiriye hele strana te xweş e. Ew şehîd jî pêdivî nîne ku mo pesnê wa bidê cihê rêzê û rometê ne. Çi qasî mo bêjê ser wan ile kêm e. Saet xweş û destê te sax bin. Vê dê du pirsê me hene heger ku Te dixwest tişkî bêjî an? Bibore min gotina te. Du pirs hene ez bawer im bersiva wê dirêj bin. Heta ji me bê hinekî em kurt bikin çunku pirsin xweş in û piştî wa jî pirsê me hene. Bi kurtasî tu bikarî ji temaşevana re behsa filmê xwe yê dawî ku te tê de lehîstî, rola te rola te çi bû tê de? Filmê sînemayê. Belê. Filmê sînema Navê filîm Zagros bû. Belê. Li 2016 ez bawer me. Li Duhokê ket galayê jî û xelat jî girtin. Belê. Sehem Xelîfa derhênerê wê bû. Belê. Û rola sereke Feyaz Duman û Helîme Îlter Û ez jî wek bavê Feyaz Duman her pê ve bûm. Li ser drama famîlakê bû, malbatê, problemê malbatê bû. Îca ew problem ji gund dest pê dike, ji çiyayê Zagrosê dest pê dike. Tê li Brukselê dewam dike. Li Brukselê jî Bûyer bi mesela kuştinê bi dawî dibe, mesela namûsê û kurê min pîreka xwe dikuje û dawî dikeve hefsê û ez jî vedigerim cayê Zagrosê wek awê min tişkî baş kiriye. Lê vegera min jî bi malkambaxî ye. Kurê min ji ber min nake der, min dibe balafirgehê, dibê em ê herin welat. Tê ji min dibê min jina xwe kuştiye em birevin. Ez jî bawer dikim. Ve ez ji bo wî awî çûme. Belê. Û min dixe hundir balafirgehê û vedigere. Vê dawiyê hingî berê min bi ser wî de, bavê wî bi ser wî de kiriye pit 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 serê wî dimayê. Taliyê ca ew bi xwe wê biryarê dide. Şîretê wî ye. Belê. Erê, ser drama malbatikê. Belê. Saeta te xweş. Hîvî me tu hêj berdewam bikî lê ne tim rola xitiyarê bidine te. Tu elhemdulillah li ser xwe yî û tu vê va mûyê spî hinek vê guman cihê rometê ne. Pirsek dîtir mamoste ew jî na ez naxwazim bêjim mamoste bibore hunermendê hêja. Çi pro Celebek heye, celebek heye. Gelek ji wan kesa silavê me ji we re hene din me re niha amade ne. Celebek heye gazinda dikin. Dixwazin strana folklorî bêne pêşxistin. Da ku ciwanên vê demê bipejirînin ango qebûl bikin û ji tixûbên ku tê de strana gelêrî derbas bibe welatê dî jî gihate nûkirin. Hin jî hene aliyê dî, hinek vê dixwazin û celebek dî dibêjin strana folklorî divêt wek xwe bimîne. Strana folklorî wek xwe bimîne da ku xweseriya xwe winda nekin. Ji van her du dîtina re dîtinê tu çi dibêjî? Tu çawa şîrove dikî? Her di gotin jî cihê xwe de ne. Yek yanî em gerek li strana folklorî xwedî derkevin. Belê. Eger em çiqas enstrûmentên dema îro bi kar jî bînin û pirdengî jî bikin, em ew naveroka wê, ew tema wê yekem ewil di nav de em wêya winda nekin. Yanî yekî. Berî bi 100 salî jî guhdarî kiribe û yekî nuha jî guhdarî bike bêje erê ev stran a berî 100 salî ye ew e. Ew naveroka wê winda nebe, karakterê stranê winda nebe. Lê helbet dikare makyaj bike. Yanî çawa makyaj? Te dî bira jin li min biborin. Jin xwe makyaj dikin û jin jî xwe makyaj dikin. Ne were? Makyaj, makyaj, belê, belê. Belê, reng. Belê. Xwe reng dikin. Hinek xwe di nav boyaxê dihêlin, xwe dewitînin, ew bedevbûna wan jî derre. Hinek jî xwe pê bedewtir dikin. Belê. Stran jî wisa ye. Stran wextê ku te nûjen xwend, gerek tu bedewtir bike. Tu bedewtir jî bike, bira ew kevneşopiya xwe winda neke, naveroka xwe winda neke. Belê. Ez bi vî awî lê nirim. Belê. Û gerek em li ser bisekinin xebera wane nifşê me nû bi rastî ji folklorê dûr in, ji dengbêjî dûr in, piranî. Belê. Helbet ê hêviyê didin me hene, gelek hene. Belê. Lê têrê nakin. Rast. Û kevnetorê Kurdî jî dewlemend e di aliyê strana de. Aliyê her tiştî de dewlemend e wek merê niha me gotî pêş gotina xwe de. Dika di vir de ez jî xwestekî bikim heger ku derfet hebe tu bêjê strana Şemlê heger ku zehmet nebe. Şemlê, Şemlê. Şemlê bi rastî tu gelkî gelkî tu her tiştî xweş dikê lê Şemlê hingî asta wê bi rengekî dîtir e. Ev strana Şemlê li cem me hebû Hemedê Tembûrvan rehma Xwedê lê be. Cih behişt be. Navê wî jî me digot bavê Hemîdo ji ber ku Hemîdo jî hunermendekî navdar bû. Belê. Piştî ez derketim Ewropa helbet berê me hevdu nas dikir. Piştî ez derketim Ewropa qasetik bi dengê xwe ji mir şand. Belê. Û ev strana Şemlê tê de bû, Edlayê tê de bû, Kezîzer tê de bû. Me her sê stran jî girtin û xwendin di albumê xwe de. Min Şemlê jî xwend û Şemlê gelekî deng da. Yanî min carekê li ser înternetê dî hunermendek Brezîlî navdar xwendibû. Him bi îngilîzî him bi kurdî xwendibû. Û vê dema dawî xortên me li bakur û li başûr û rojava gelekî dixwînin û jê hez dikin. Ca ez mam dawiyê. Belê. Tê ji me re bêjê bêguman û Doktor Selah Hiddo Bi xêr hatî ew jî û hemî kesê ku hatî bi rastî vê varê min nav negotin. Tenê ew camêrê hevalê me yê Doktor Xazî min xêrhatina wî kir. Hemî jî dîsa bi xêr û selamet hatî bawer bikin gi bê we program tune ye. Bêj kerem kê temam. Dibêje Doktor Selah birîna Efrînê kûr e bêguman. Dibêje gelo Efrîn û êşa Efrînê di nava stranê we de çi ye? Cih girtiye yan na? Tenê vê pirsê dike. Min klîpa Efrînê ji wer şandî hûn biweşînin wê ew birader xwe bivîne. Tamam. Baş. Fermo. Spas. Ew ê bavê Hemîdo rehmetî ew jî desta şerfe dikir. Ama gelkî yanî dîtin û gotin nabê yek. Ez ana erê ez bême şelpe dikim lê ew cuda bû gelkî xweş bû. Ez ê jî Nagir bîra jî. wî vê stranê bêjim. Belê, fermo. Helîne van tîtiya mala va bê şemlanê Helîne. Tîtiya mala bavê Şemlanî Hêlînî çêkin ser xaniya mala bavê Şemlanî Lê şemlê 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 mala bavê Şemlanî Lê şemlê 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 mala bavê Şemlanî Hêlînî çêkin ser xaniya mala bavê Şemlanî Lê şemlê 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 mala bavê Şemlanî Lê şemlê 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 mala bavê Wêranî. Hêlîne van qitika mala bavê Şemlanê Hêlîne van qitika mala bavê Şemlanê Hêlînî çêkir ser tehtika mala bavê Şemlanê Lê şemlê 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 mala bavê Şemlanê Lê şemlê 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 mala bavê Şemlanê Hêlînî çêkir ser tehtika mala bavê Şemlanê Lê şemlê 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 mala bavê Şemlanê Lê şemlê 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 mala bavê Wêranê. Hêlînê van qertela mala bavê Şemlanê Hêlînê van qertela mala bavê Şemlanê Hêlînî çêkir li Kerbela mala bavê Şemlanê Lê şemlê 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 mala bavê Wêranê Lê şemlê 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 mala bavê Şemlanê. Hêlînî çêkir li Kerbela mala bavê Şemlanê Lê şemlê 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 mala bavê Şemlanê Lê şemlê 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 mala bavê Wêranê. Hêlînê van kevoka mala bavê Şemlanê Hêlînê van kevoka mala bavê Şemlanê Bo ranga cot bi cota mala bavê Şemlanê Lê şemlê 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 mala bavê Şemlanê Lê şemlê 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 mala bavê Wêranê. Li boranga cot bi cota mala bavê Şemlanê Lê şemlê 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 mala bavê Şemlanê Lê şemlê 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 mala bavê Wêranê. Wey her bijî. Gê te bigota heta dawiya bernameyê jî min negot bes bi rastî gelek xweş e. Rehmet li gora wî be. Erê wella. Yê dayê te jî nizanim wek te gotî bêhna şingaliya ji wê stranê tê ez neşaş bim. Belê belê. Tiştek wisa heye. Ew bi xwe jî ji Şengalê hatibûn Mêrdînê û tembûra ku pê lê dixist jî tembûra Şingalî bû ji xwe. Şingalî Ew tembûr hîn jî heye li ba kurê wî li ba Brahîm Koma Hemîdo. Wela Şingal ji aliyê hemî hêlên Kurdistanê ji aliyê keleporê xwe, kevnetorê xwe bi hêz in û bi taybet Şingal jî berî berî demek çend meha min xwend lêkolînek taybet hebî dibêjin xa dîwarê xaniyên dîtine berî 7000 sal ji berî zayînê li hêla Şingalê. Demek binêr heta kî de çanda Kurdî û Herêma Kurdistanê dewlemend e. Pirsek li vir belê. Ez carna dibêjim wek têbinîkê nizanim ez şaş bim rast bim. Ez wê baweriyê de me dibêjim di Kurdistanê de sê zanîngehê dengbêjiyê hene, ê muzîkê hene. Yek Serhed e, yek Bota ye, yek Sirûcê ye. Sirûc. Lê Şingal jî, Şingal ji her siya jî para xwe digire an para xwe dayî her siya. Ew ya ne ne diyar e. Yanî ew jî dibistanek hêja ye. Bêguman. Di vir de pirsek taybet ez ê bikim ji bo wextê me gelek neçe bi dîtina te baz yan jî balinde Baz, balinde yan kakîjwa her du jî gi di rikeyê de yanî di qefesê de de çarçovkirî be baş e. Yan di qefesê de be, di rikeyê de be baş e. Yan jî li erdê û asoya li asoyê hêlînan ava bike û bi aza bifire û birêse. Dîtina te de kî jwa ba? Teyr, baz, di rikeyê de baş e an azad? Tenê kur. Balinde, belê, qefes, qefes girtî ye, yanî zindan e. Dibe, dibe heger em bêjin bilbilik di qefesê de bi belkî dengê nalîna wî kûrtir bi. Lê wextê azad bi wê dengê wî, awazê wî rengrengtir bi û bi eşqtir bi. Bêguman. Helbet azadî di her warî de ji bo huner û hunermendê jî, hunermend jî. Ez ê werim ewê. Heger izna heger tu rê bidê min, min çima vegot ev pirsa ji te kir, ji bo ku ez bêjim mebesta min jê çi ye. Mebesta min ji vê wêneyî wek sûretê min dayî, hunermend Hunermendê didin didin baskên rêxistinan de, dibin baskê rêxistin û partiyan de nikarin wekû hunermendên serbixwe û azad çi bêjim û biramin, bifikirin û însiyatîfa xwe jî bi kar bînin. Vêca bi gelemperî li ser her du li ser derd û êşên gel û welatê xwe dikarin biafirînin kesê azad, kesê wek me niha gotî. Gelo dîtina te ji vê yekê re çi ye? Tu dikarî vê cayê dîtina xwe bêjî. Yê ku bin Belê kerem kir. Yê ku hunermend, hunermend çê nabe di bin baskê tu kesî de be. Belê. Tenê kare di bin baskê hunermendên pêşiya xwe de be, mamosteyên xwe de be. Ji wan sûdê wergire Çê nabe, bi taybet partî û rêxistin yanî gerek ew jî nekin heger partî û rêxistinên me dixwazin hunera me pêş kevin, hunermendên me bêtir pêş kevin û bi kêrî tişkî bên. Rûmeta wan bêtir bibe, qedrê wan bê bilindtir bibe gerek nexi bin baskê xwe. Temam Bask bi du awa hek piştgirî kir, wî nefetisîne di bin baskê xwe de, wî bi sînor neke. Belê. Sînor ji hunerê re tu nikare deyne, çê nabe. Dema te ji hunerê re sînor danî, ew dibe kelpîçê dîwara. Belê. Dîwarê xanîkî, dikare tenê pê xanîkî lê ku jê pê bi kêrî tişkî nayê. Rast e. Êdî ne huner e. Gerek huner jî, hunermend jî vêya qebûl nekin û partî û rêxistin jî vêya qebûl nekin. Ji ber ke ana ez bêjim tu partî ez hunermend. Got tu min bieciqînî nehêle ez pêş kevim tê çawa bernama serkeftî bi min çêke. Tu nikare. Tu nikare ji wê hunera min îstîfade bike. Ez tu sînora berê ji min re datîne. Gerek sînor sînorê siyasî li ser hunerê tune bin. Ev nayê manê ku hunermend wê îşê xwe ji siyasetê neyne, îşê xwe ji doza miletê xwe neyne. Ew nayê wê manê. Ji xwe hunermend bi stranê xwe wê misyonê dimeşîne, ew pêşiya siyaset û partiya baz dide. Ew berî wan baz dide. Çê nabe tu wê rijme bike û nehêle pêş keve. Belê. Bêguman te gava dî behsa dîtiya kir strana Şemlê de carê gotin çêdibin li ser gotina Mîrê nivîsa Kurdî Ehmedê Xanî. Ehmedê Xanî çawa kewê ve car cara mirov dibêje hegî tu tu va teyr û tuyûra binêrî yan jî va balefiran binêrî firokan binêrî tu ya herî herî ku kêrî xwe nê dîtiye. Dîtî tu carê nebîne ref tim tenê tenê ye. Gerek e bihata gotin ji xwe bêguman cihê rêzê ye em nîqaşê serê wî nakin. Em derdê me û tîtiyê we keve ne yê kewê. Tu zane ji xwe strana Şemlê de jî bi tîtî dest pê dike. Belê. Tîtî dest pê dike belê. Û di her her çarrêzikê de nakokîk heye. Belê. Dibê tu li hêlînê van tîtiya hêlîn çêkir ser xaniya. Ser xaniya. Tîtî tu carî li ser xaniya hêlîna çê nakin. Bêguman. Lê tê wê manê ew xanî herifî ye bi erdê re bûye yek, bûye pirêze, ketî wê rewşê hêlîn êdî tîtî hêlînan ser çê dikin. Belê. Dibêje hêlînê qertela li Kerbela. Qertel naçin Kerbela. Dewamî di zinara de ne, çiya de ne. Ev jî tê wê manê yanî surgûnik çêbûye, şikenandinik çêbûye, şikestinik çêbûye. Qetik tu carî li ser tehtika hêlîna çênakin. Demek welat kavil bûye, pirêze nemane, tiştik nemaye, tehtik mane, qitik mecbûr man. Ez bûya wî ez li ba xwe şîrove dikim. Belê. Yanî êşik tê de heye, êş. Rast. Ev e, ne huner wisa ye, her yekî gorî xwe wateyekî ji wêneyê wê dikişînê dibê. Watedar e. Vêca ku di vir de dibêjin di nava qeraet û coreyên stranên te de xuya dibe, di nava wê de xuya dibe, tu ji nûjeniyê û hemdemiyê xwe diparêze. Nûjeniyê û hemdemiyê xwe diparêze. Lê car carna tu ber û hereketê û ritîmê nûjen de dişemite. Tu bi vê tîbîniya min re yî an na? Têgihiştî? Ez ez ne bi te re min ji ber ku ez xwe naparêzim. Ez xwe naparêzim. Ez dibêjim ez û hevalê bi min re ê jenerasyona min tu jî di nav de me tu carî ne li ser bala me bû ku em hunermendiyê bikin. Belê. Lê hunermend, huner ji me re bû armancekê bo me bigihînin wê hedefê. Çi ye? Em miletê xwe şiyar bikin. Doza bindestiya xwe û êşa xwe bi rêka strana bînin ziman. Ê vêya stranêk berî 50 salî, 100 salî ew heye tu nikar wan xera biki Êşa milet têxin na. Belê. Tu mecbûr tişt nû çêkir. Wextê te tiştê nû çêkir, tu tu afirîne. Belê. Di wir de îca dibû wek mîsyonekê li ser milê te. Îca dema tu dikevin nava vê govendê, tu li xwe vedigere. Tu îca kevneşopiya xwe vedigere, ji wê derê tu ji wê kaniyê îca tu vedixwe. Belê. Pêwîstî heye. Wextê ku tu vedixwe, tu nûjeniyê dixin nav. Tu rîtmê cuda dixin nav. Ev vêya ne bi min tenê re ê wek min hemiya re heye. Ez dibêjim alîkî me yanî ez û jenerasyona min em wek pirekê ne. Alîkî me kevneşopî, muzîka dengbêjî û govend û folklorê otantîk, aliyê me jî modernîzm heye. Belê. Ciwanên me, xortên me îro li aliyê modernîzmê ne. Ez dibêjim werin pêl pişta me kin, pêl zikê me kin, pêl çavê me kin, derbasî aliyê din jî bibin. Bi rêya me derbasî aliyê kevneşopiyê bibin, derbasî dengbêjiyê bibin, ji wan kaniyê vexwin heg hûn nikaribin îcraatê bikin jî, hûn nikaribin bêjin, bes bira di bingeha we de hebe. Belê. Yanî dengbêjê xwe guhdarî bikin. Bêguman. Heger we tişkî nû çêkir, we tişkî nû çêkir li ser bingehek kurdî ava bikin. Em nikarin xwe ji nûjentiyê bi dûr xin. Rast e. Baş e. Di bêguman ji xwe ya kevnetor û. Pirseke ye tu bibore ev çend car tê ser ekranê ez dibînim. Belê. Het folkloriyê heta serê wî li tehtê nekeve. Te dî dibêjin mirî mir serê wî li ber gorê ket. Yanî mirî dibê heta vedişêrin jî ji wî hew ew nizane ew mirî ye. Dema xelk wî vedişêrin derin ew jî dixwaze her malê serê wî kevir dikeve. Kevir dikeve belê. Hîn fehm dike mirî ye. Belê. Qesta min ew e yanî wek zingînî serê min hat. Ha çima ez bo muzîka kurdî dikevim zindanê. Demek ev muzîka kurdî zirarê dide hinka, heke zirarê dide wan demek fêde ji me re ye. Loma gerek e lê xwedî derkevim. Qesta min ew e. Baş e. Te niha hinekî bersiva vê da, dixwazim bêhtir ser vê pirsê bisekin û paşê em ê stranekî ji te bibihîzin eger zehmet nebe. Tu ji nifşê nuh yê ku berê xwe dayî rengê muzîka rojavayî, muzîka xerbî re çi dibêjî? Gelo ev berdayîna he, ev berê xwe dayîn rengê vê hunera he rojavayî hatî dayîn mefaye didê, mefaye didê, feydê didê yan jî ziyanê dide me? Te niha hinek behsê kir xwe belê. Belê belê. Ew dimînin ser li ser helwesta hunermend. Eger hunermend ji folklora xwe ji dengbêjiya xwe têr û tije be, Belê. Çiqas nûjentî bike wê fêda wê hebe. Li li muzîka wî, li çanda wî, li kultura wî. Belê. Na heger haya wî ji folklora wî tune be, ji çanda wî tune be, Wek wê xerîbê çanda xwe bi, çanda kultura xwe bi, wek yekî xerîbê zimanê xwe bû, xerîbê çanda xwe bû, kultura xwe bi. Ya wê çi fêdê li muzîka te bike? Nikare fêdê lê bike. Dibe gelo fêdê li xwe bike, meşhûr bibe, dinyayî bibe, bibe hunermendekî dinyayê pir populer bibe, lê nikare bibe hunermendekî kurd. Bêguman. Rast dibêjî. Em ê stranekî ji te bibihîzin û paşê em ê pirsekî bikin heger me tu newestandi. Na baba. Her bijî. Stranekî ji te bibihîzin û paşê em ê pirsekî bikin û em ê klîpekî ya te û em ê ber û dawî hev. Baş. Destê me jî bêguman ji vata te nabirê û temaşevan jî bi dilgermî nêzîk dibin û gelek jî bi erebî jî. Gelek kêfxweş im. Erê. Gelek kêfxweş im. Çi fêde hemû nivîsa nikarim bixwînim. Belê. Tu dixwînî û bala te dikişîne. Ew jî ne hemiya ha bawer. Kerem ke. Fermo. Ez ê şeva hicran hinkî bixwînim û derbasî bilind bejn bala te bibim. Oh. Ruhê Mehmed Şêxo tê bîne. Di tarîka şeva hicran Çirayek safetim yare Li ser heta piyan arê Li carek vê ketim yare. Ketim yar. Nema min sebr û aram e. Ji ber jana evîna dil. Evîn bahrê lewra tenha Ji ber pêla ez ketim yare Ji ber pêla ez ketim yare. Ji gel bilbil dinalime. Zirabim wek hilalimiz. Ji kestî rengê dalimiz. Di qeydan hicretim yareb. Di qeydan hicretim yar. Ji kestî rengê dalimiz Di qeydan hicretim yareb Di qeydan hicretim yar. Ji dîlber dûr ketim lewra. Bera serdaye can û dil. Temaşe nake ey zalim. Ku ez bê taqetim yareb Ku ez bê taqetim yar Temaşe nake ey zalim Ku ez bê taqetim yareb Ku ez bê taqetim yar. Bilind bejn vala te li ser taca te ezman Bilind bejn vala te li ser taca te ezman Te nigirim spî dayim Te nigirim spî dayim Serê zozan û sîpanim Serê zozan û sîpanim Serê zozan û sîpanim Serê zozan û sîpanim Li jorî kanî û cobarin Weke hêstir dibarin xweş Li jorî kanî û cobarin Weke hêstir dibarin xweş Li jêrî te dibînim ez Li jêrî te dibînim ez Bihişt û bax û bostanim. Kirasek ji etlesê keske bi rengê rojê nexşînim. Kirasek ji etlesê keske bi rengê rojê nexşînim. Li bejna te dibînim ez, li bejna te dibînim ez. Di surme û şalimî tanim, di surme û şalimî tanim, di surme û şalimî tanim, di surme û şalimî tanim. Gelek şêrîn e yara min şepal û nazik û şox e. Gelek şêrîn e yara min şepal û nazik û şox e. Firat û Dîcle û Kabûl, Firat û Dîcle û Kabûl, di ser bejinê de berdanin, di ser bejinê de berdanin, di ser bejinê de berdanin, di ser bejinê de berdanin. Wey her bijî, wey her bijî. Bi rastî. Kesê nikare wek Hemed Şêxo bixwîne. Lê em bîranîna wî. Her bijî ji te re, her bijî vê bîranî. Mihemed Şêxo bêguman wek dibêjin diyardeyeke nayê dubarekirin, ne mumkin e were dubarekirin. Di xizmeta gelê xwe û welatê xwe de Mihemed Şêxo gelek gelek bandor û bandorek hûr daye. Lewma pirsekî di vê babetê de heye, di şopandina me, em ê vê pirsê bikin û paşê klîpa tawî em ê guhdar bikin. Pirsê me hîn hene. Pirs kiriye. Belê fermû. Çend car dibêje xwezî bidya. Ka pirsa wî çi ye? Kî ji wa navê wî? Navê wî çi ye? Bavê Elind. Bavê Elind. Bavê Elind. A, mamoste birader tu çi dibêjî van kesê awazê kurdî guherîne Belê. Belê. Û ber bi talanê Talanê. bûne. Xwedê ji wan ne razî be, ma ez çi bikim? Ev te got. Ma ez ê çi bêjim? Navê wê li ser e, talan e. Talan e, rast e. Bi gelek spas ji bo wî jî û bo hemî gelek temaşevanê hêja tevlî me bûne bi rastî jî giranbiha ne û pirsin jî kirine lê mixabin Wext gelek bû dereng û dîsa ez lêborînê ji wa dixwazim hemî jî ser sera ser çava hatin. Min nav jî negotin. Dîsa bê guman her yek ji wa dilgermî em pêşwaziya we dikin rastî. Vêca di vir de şopandina me wekû tê xuyakirin ji stranên te re, ji stayla te re, muzîka te gelek nerm û rehet e. Mebesta te jê tu birînên birînzehfan pê hûnik bikî yan jî guhdar guhdarvana bêhtir bihêli ku biponijin û ser pirsgirêkê xwe mutala bikin. Mebesta te jê çi? Ev in mebesta te jê belê. Tu tu mebestê min tune yî hevalkî min gelek jê hez dikim Serdarê Reşkotî. Di wextê birader stranê Hisênê Omerî jî bixwîne Xemgînî dixwîne. Belê. Ev bi mir ev bi mir derdikeve. Belê. Yani xwezaya min ev e. Ne ku ez dixwazim stranê xemgîn bixwînim an bi êş bixwînim na. Belê. Ew rengê min ev e. Xwezaya min ev e. Belê. Ez bixwazim jî ya nikam jê xelas bim. Wek rehmetî Ehmed Şêxo ev dengê wî xemgîn bû wextê dixwend xemgînî Mere xemgîn dibe. Yanî bi rastî de demekê me me 14 14 qasetê rehmetî Hemed Şêxo ji Rojava ji mir hatin. Salê notî. Ji Rojavayê ku dê bibore, Rojavayê ku dê. Rojavayê ji Rojavayê Kurdistanê. Ha, ha niha baş bû. Erê, belê. Belê. Yani gotina te birêk. Dixwaze bên nikan bên bakurê nizam çi. Erê yanî Rojavayê filan derê baştir e. Belê. Rojavayê Kurdistanê. Belê. Îca min guhdarî kir şixulê mehkê du meha min. Wer min Hemed Şêxo guhdarî kir. Min riyê ez ê herim. Yani gelek êş e, gelek gelek tesîrê li me re dike. Yani ew jî xwezaya wî bû. Ew jî xwezaya wî bû wek dîtir jî gerek carê bernameyê dîda me behs kiriye naxwazim dubare bikim sêbare bikim jî di strana wisa çima min got te tu dixwazê birînê birîn zehfa derman bikî. Hêdê milet bêhtir mutala bikî ser derd û êşa. Lewma dibêjin strana, muzîka rehet hêlê mirov mutala bike, birame. Bikeve ramana ser derd û êşa. Ya ku sivik û dengê deholê wa hêlê mirov ji pirsgirêka bireve. Tu ji bîra dike, rast e. Belê, rast e. Lê di serî de min got ez û generasyona me armancek me hebû, misyonek ser milê me hebû. Em stranê bi stranê xwe bihêlin însanê me li xwe vegere, bifikire û li çareseriya xwe bikere. Belê. Ew. Yek ji yek ji yek ji bandora Mihemed Şêxo ya Kür jî ev e. Dihêle mirov ser derd û kulê xwe bifikire û birame. Dika em gelekî dirêj nakin. Gotina te ya dawî ez bigirim. Tu çi dixwazî ji temaşevanan re bêjî û ji me re bêjî, me agadar bikî bi serboriyên xwe, dîtinayên xwe? Wellahî ev evayî sîh sal zêde ez li Ewropa me. Belê. Heta heta 2004 pênca jî min nikaribû biça Kurdistana Bakur nav ehlê xwe. Yanî hûn giş Derdê sirgûnê zanin û mala min ê vê dema dawî Kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê bêtir bûn bûn noka li kevir her yek li derkê ket. Yanî tu bivê nevê êşa xerîbiyê pir e, êşa wextê me re ne li welatê xwe be pir e. Lê em van êşê xwe, van kul û derdê xwe Nekin ke em pê bimirin û em pê bi jana zirar bikevin. Em li ser wan tişt tiştna ava bikin. Hunermend bi hunera xwe ava bike, karmend bi karê xwe pêş xe, xwendevan bi xwendina xwe bike. Li vê derê em xwe em xwe winda nekin. Yanî erê em li welatê xwe em dixwazin serbixwe bibin û em dixwazin mafê xwe bi dest xin. Îca ji ber wî ya em neçar dibin direvin tên Ewropa. Îca em bi destê xwe ew tiştêk me dixwest em didin. Tiştê heyî jî em didin. Çi ye? Em zimanê xwe xwedî dernekevin, çanda xwe xwedî dernekevin, li welatê xwe, li rûmetê xwe xwedî dernekevin. Tu mana wê namîne ke em ji bo wan tiştan derketin hatin vê derê. Mesela nimûna piçûçik ez bêjim, piştî sala 80 Ji Qiziltepe ew jî yek siyasî bû derket hat Ewropa û salek du du sê çar çû ziman û fêr bû ji xwe re dikana fêkî vekir. Behcan û xiyar û nizanim çi. Halê bavê jî li welat xweş bû. Rokê telefon kir bi bavê xwe re got rewşa te çawa layê min? Got bavo kêf kêfa min e. Got tu çi dikî? Got wela ez behcan û îsot û xiyara ez bi yekê dikirim bi sisiya didim kêf kêfa min. Got law ma tu ji bo me hawa çû ma ne û li vir jî hebûn. Îca heger îca heger em ê li vê derê çanda xwe winda bikin, zimanê xwe winda bikin. Em çima ji bo zimanê xwe û çanda xwe û azadiya xwe sirgûn bûn em ji gundê xwe derkevin. Gerek em li vir lê xwedî derkevin, xurt bikin, lobiya çêkin, dîplomasî çêkin, zarokê xwe miqate bin, zimanê xwe ji bîra nekin, çanda xwe, kultura xwe. Belê, her bijî. Ev rastî ye, ev jî xwestekek cihê xwe de ye û ji hemî revenda Kurd tê xwestin vê tiştê bi cih bînin bêguman. Îro ez ê mînak piçûk bidime te, karê min jî ye şifêrê basê me, bosê. Jinek ji dûr ve hat destê xwe hilda, ez rabûm li benda wê sekinîm. Hat, li tîpê wê min nêrî, got ka kertekî bide min. Min got tu çi kertê, min kurdî bersiva wê de çi kertê. Ez nas nakim, tu carî min nedît. Min ê hêr behitî, got çawa tu zanî ez kurd im, min got xwîna te ya kurda ye. Xwîna te ya kurda ye. Min got tu ya çi dixwazî? Ya du saet? Got du saet çi ye? Soranî du saet çi ye? Nizanim hewramanî soranî. Min got du saetê henî almanî min gotiye du du şton dêne. Min got ma ez ji rojhilatê Kurdistanê me. Vê min got çend sal ev şeş sal e li vê dê mixabin heta vê astê yanî Du, du, sê, çar mixabin winda bûye li ber wa. Îca ez gelek spasiya hatina te dikim bi navê xwe, bi navê hevalên me yê ser kontrolê û destê me ji te naqete bi rastî. Ez jî spasiya we dikim. Bijî ji te re. Eger tu bixwazî tiştna bêjî bêje berî ku ez xatira bixwazim û ekîba te guhdar bikim. Spasiya te dikim û ekîba te û Peyv TV, xebatkarê Peyv TV û hemî mêvanê beşdar ê dengê me diçû wan. Ez silav û rêzê xwe ji wan re dişînim û bimînin di xweşiyê de. Serçava tu cî hatî wek me gotî berî niha em jî bi navê xwe bi navê hevalê me karmendên Peyv TV û Peyv TV ya ku Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanê Kurdistana Rojavayê Kurdistanê ye. Yekîtiya Giştî bêguman em xêrhatina te dikin û te vexwendiya me qebûl kir, vexwendina me em gelek şa bûn û bêguman temaşevan jî heta niha em şopandin gelek spasiya wan jî dikin, bi dilgermî spasiya wan dikin. Temaşevanên hêja heta demek dîtir xelekek dîtir bimînin di nava xêr û xweşiyê de û şeva we baş hûn û klîpa Hozanê hêja Hozan Birader. Heger klîp amade be. Heger tune be em ê stranekî ji te bixwazin. Ez Efrînim bidarim çardan salan biharim Bêdengêj û xweş zarim vaye îro dinarim Bi zeytûn û gulnarim bê xwedî bîrîndarim Ez xwişka Kerkûkê me ez bûka Kurdistanim Ez Efrînim Efrînim gelî Kurd ez Efrînim Li ser min bombe dibarin bê dewlet im xemgîn im. Ez Efrîn im Efrîn im gelî Kurd ez Efrîn im. Li ser min bombe dibarin bê dewlet im xemgîn im. Tên biharên xweş têrîn piştî tofanên mezin. Geşer hatî ber derî mêrxas qet nakin gazin. Warê mêr û mêrxasan warên egîdên mezin. Em Kurd in aştîxwaz in tu car şerî naxwazin. Ez Efrîn im Efrîn im gelî Kurd ez Efrîn im. Li ser min bombe dibarin bê dewlet tim xemgîn im. Ez Efrîn im Efrîn im gelî Kurd ez Efrîn im. Li ser min bombe dibarin bê dewlet tim xemgîn im. hemî Kurdistanê. Herin ser komê dijmin wan bavên goristanê. Dilê her Kurdî xweş e bi doza Kurdistanê. Ez Efrînim Efrînim gelî Kurd ez Efrînim. Li ser min bombe dibarin bê dewlet im xemgîn im. Ez Efrînim Efrînim gelî Kurd ez Efrînim. Li ser min bombe dibarin bê dewlet im xemgîn im.